Rêz û silav hevalên hêja. Hevalên hêja ka xwedê hezketin vê xelekê de em dû behsa functioneke dî jî kin ew jî dibêjine de functiona choose. Choose yanî ji navê wê diyar e yanî ixtiyar yan jî hilbijartin. Segeynê syntaxê wê çi tişt e? Syntaxê wê ew e dibêjite te yekem car index number yanî tu dê reqemekê deyê de. Paş hingê dibêjite te value one û value two ya kirî ixtiyarî û hakeza li dûmayê. Yani meqseda wî hindê çi tişt e? Meqseda wî ew e tu dê êyn reqemekê deyê de paş hingê te çi divêtin beramber wê reqmê bû te bizivirîtin. Te çi divêtin beramber wê reqmê bizivirîtin. Tab'an reqema nembera êkê lazim tu bideyê sehkê optional çê nekiriye nekiriye di nav di qewsût murabba de û value êkê jî lazim el eqel tu qîmetekê bideyê heta ku ev dale şolketin lewma value reqem êk Bo te nekiriye nav qewsê choose de yanî nekiriye îxtiyarî. Lê tu çêy value du nedeyê de lewma bo te kiriye optional yan jî kiriye nav du qewsê murabba de. Û hekeda te dumahîkê hindî te hebin tu çêy îzafe key. Heke em berê xwe bideynî de sekên li vêrê de me çi heye? Me tablekê heye hindek kelûpel in navê wan in û beramber wan her êkî ji wan a çi tişt e her êkî ji wan a Kodekî li beramber e. Mesela sekê ve kodê êk, ev e sê, ev e du ye, ev e careke dî êk hat, careke dî sê, du û hakeza. Ev e kodê yê çi tiştî ye? Ev kodê renga ye. Kodê rengê van kelûpela ye. Mesela li vêrê de têbolekê de te tişte te reqem êk, ew req ew kodê reqem êk yanî sor e. Ew ê reqem du bêt yanî reş e. Ew ê reqem sê bêt yanî kesk e. Wisa û hakeza. Tu dê çawa hey vê functionê çêkên? Functiona choose em dê çawa çêkên? Di hêne vêrê de dê çi nivîsin? Dê nivîsin yeksan e bi choose. Taban navê wê awsafî double o dê nivîsî dê hêtin. Sergel bişte de index number. Sergel vêrê de ez neşêm bêm bo te tekstekî bi demê de yan jî teselsulê bidin. Ne dê kodê rengî demê de. Kodê rengî. Mesela tu çê bêjî reqem êk li vêrê de û tu çê navê xeliyê jî bidê. Bo nimûne ez dê navê xeliyê demê baştir e. Piştî hingê baş e eger êk bû Bila çi bizivirîtin bo min. Tab'an bo te yê gotiye te biborin ev e ne bi destê min bû min xelet kir. Eh tab'an yê gotiye te eger reqem êk bû bila çi biketin bo te? Bila bo te meselen rengê sor bizivirîntin. Sehkê me yê gotiye rengê sor. Ewsa vî şiklî meselen rît. Temam. Piştî hingê ev e nukeyek ez ta okê dagirim xilas dê tenfîz bidin. Xilas dê tenfîz bidin. Sehkê dê tenfîz bidin. Lê dê tenfîz bidin bes min ê qîmeta reqem êk bi tinê dayê sehkê de bes ew ê reqem êk di beramber bi tinê çi kirin bi tinê ew rîd bû min zivirandin. Baş e ma mane min got te reqem êk lazim tu bideyê dê no reqem êk min dayê hat dirist e. Bes du sê û çar optional e. Bes ba heke tu muhtac bê tu dihê wan işnî daxil kê. Bo nimûne piştî mesela read ez dê bijmê de farîze biştem value to. Qîmeta value to sehkê ya optionalî da şonî nûke. Bişte te baş e eger reqem du bîtin ez çi bo te bizivirînim ez dê bijmê de wala eger reqem du bîtin bo min meselen black bizivirîne. Black hasa vî şeklê. Piştî hingî careke dî sehkê wextê senter dikim. Ez dê nûke him sehkê min ser vanê tenfî dikim sehkê ew ê di reqem du xirek jî dê value di wan bine black. Sehkê xir dê bine black. Sehkê nûke bes çi error man bes ew ê di reqem sê error man çunke min nedayê de. Ez dê nûke him îxtiyara optionala sê jî meselen optionala sê jî demê de bijmê de eger reqem sê bû çi bizivirîne bû min bijmê de û min green bizivirîne. Sehkê dê bijmê de green a wisa vî şiklî green û me bizivirîne sehkê û dê enter key. Piştî hingê dê careke dî ser hemiya tenfîd key. Sehkê ev encama dê bide zivirin. Ev e choose e. Choose yanî tu dê kodekî deyê de û qîmetekê beramber wî kodî. Qîmetekê beramber wî kodî. Êk dê biştin baş e. Şêtin bo min meselen reqemekê şîna van teksta bizivirîn em dê bêjin de em ne tekîdin ka de bicarin. Meselen bêjin reqem 5 şîna keskî bo min bizivirîne. Sehkê wextê ez enter dikim bê min ser hemiya tenfîd dikim. Sehkeynê de ew ê di kesek xirab bû min kirine reqem 5. Em bên ji nav double quotationê derêxîn mesela wisa mubaşir binivîsîn reqem 5 sehkeynê enter keyn em bên li ser yê dî jî hemiya tenfîz keyn hasa vî şiklî sehkê her dîsan reqem yanî tek reqem bes vê carê bû te bi reqem hesab kirine bi tekst. Çunke muhadarê destpêkê de me got te wextê tu reqemê dinivîsî bû te Ji destê rastê xeliyê ve dest pê diketin. Bes wextê tu tekstê nivîsî ji destê çepê xeliyê ve dest pê diketin. Eve jî bû hindê ewe da bi te bi sanahî bête xwendin ji ber evan eded esfara hekulvêrê eger hebin. Û eger nebin jî çi ne bi xwe diyar nabin. Ev e sebaret şûlê dalla yan jî functiona choose. Yanî di kolyominekî dê de ew kolyomine bo te reqemê tê de bes beramber wê reqema te divêtin eger ew req ev kode bo te hat beramber hindê rengek bo te bizivirîtin yan jî her tekstek bo te bizivirîtin yan jî bo te çi biketin reqemeke dî şînê bo te bizivirîtin. Taban ew ê terkîza wan baş eger bîra we bêdin functiona VLOOKUP nefsî vî karî bo min dikir. Nefsî evî karî bo min dikir. Çawa? Yek dibêje çawa? Em vê bizivirin bigihîne green careke dî dê hên li ser dala VLOOKUP jî encamê derêxîn. Green a wisa vê şiklî. Em bêjinê de careke dî van hemiya bo min bike green. Sehkeynê de ev e nika ev renga hatin. Yek dibêje pa çawa dê bo te Ew ê dî zifirtin. Bû çawa dê dala vlog ne vlog up nefsî van encama zor. Sehke dibêje dê yeksana vlog aha sa vî şiklî yanî vertical log up taban hêşta me horizontal log up tenfîz nekiriye înşallah xelkê bê deke me mecal hebîtin dê horizontal log up jî çêkeyn lê heta vî hedî me vlog up ya şerh kirî. Sehke log up value çi tişte li vêrê ez dibêjim de mesela reqem êk e. Piştî hingê dibêjte min table array ew qîmetê di muqabilî van qîmeta çi tiştin mesela dibêjim ji vî tableî bi xwe wergire û piştî hingê ez dibêjte min ez kolyomnê çendê ji vî tableî bo te bizivirînim. Taban ev e kolyomnê êk e, ev e kolyomnê du e. Îden dibêjimê de kolyomnê duê bo min zivirîne. Paş hingê dibêjte te bizabit te wekî wî divêtin yan jî heke muqaribî wî bitin her du kî jî tu bidê dirist te tin ji muşkile nabin. Mesela dibêjinê de True û em di hin qewsî girîn sehkeynê nûke bo min read zivrand eg ez bêm tenfîz kim heta bi rexê xwarê eve bû çî ah heke bîra we bêtin li dala ya çi bijnê ya vlog app de me gotbû lazim e qîmetêt me tertîb kirî min lazim qîmetêt me Tertîb kirî min lewma ev kêşe bo min peyda kiribe. Sekê êk û du heta vêrê û min encam dirist hatine ve çi muşkîle min nînin. Vêca bo îlaca hindê çi tişt e? Ez bêm meselen şên bijmê de meselen vî bo min çi bike? Bo min tertîb ke meselen tenazilî yan jî tesaidî yan jî em bêjine vî xeliyê em bêjine dest bo min sort ke. Meselen bo nimûne ji ey heta ku z bijmê de ok dirist e. Sekê de Nika careke dî dalê tenfîz kin her çênebû ve. Ev bo çî sort nekirine vê. Taban divê sortkirî bin. Wekî me dala vîlokê jî dema behs kiribû. Îca evel vêrê de yanî ciyawaziya navbeyna dala vîlok ep û çûz jî bo me diyar diketin. Ciyawaziya navbeyna dala vîlok ep û çûz. Taban eke bîra te bêtin vîlok ep jî de Li vî lookup de bû me çi dihat true û false. Bes li vêrê de li choose de te true false nîne. Yanî em çên bêjin piçek mirone zêdetir bû te ya hey li choose de. Piçek mirone zêdetir ya hey li choose de. Em dê sekeyne nimûneke dî jî tetbîq keyne ser choose de. Yanî mesela em bêjin çi dibêtin choose yanî ev fikra hikû me şerh kirî ne bes bîtin. Em dihên her li choose de dê fikreke dî jî şerh keyn yan jî babetekî dî jî şerh keyn li ser re. Kem bêne şêtê duê de, şêtê sê de biborin, şêtê sê de min tiştekî hazir kirî. Sekênê mesela wextê nikem vêtin ez bêjmê de bo min heyva êk ji nav vî tarîxî mesela bi derêxe tu tişey bêjê de mesela choose month ev monthî li vêrê de ye û careke dî heyvê ji nîv vî bizivirîne. Yanî ev e ji tişey bêjê filan tiştî îxtiyar ke. Yan jî bi kurt muxteser tu tişey her tiştekî te bivêtin Kodekî wî hebît yan jî qîmetekî wî hebîtin tu tiştê tiştekî beramber wî bizivirînî, tiştekî beramber wî bizivirînî. Her wisa min bo nimûne eger nuka meselen ez bêm êkî ji van meselen bikime ixtiyara meselen min kodê wî kire ji reqem 4 sehkê eve de error li vêrê peyda bîtin. Eve de error peyda bîn. Bo çî? Çunke li functionê de min ixtiyara çarê nîne. Tu tiştê her gaveke de vê tu bê value çarê jî meselen ixtiyar kî. Meselen bêjinê de yellow. Asa şê bijî de yellow. Asa vî şeklê sehkê wextê sên terkim eve dibîte yellow. Vice eve dalla çûs inşallah mustaqbalen xelekê dahatî jî de dê me êwî dî li ser re hebin. Yanî dê me nimûneyê baştir û qewîtir li ser re hebin inşallah.